Parlamentarê AK Partiye berês Mihemed Muftî mêvanê me li ser vê mijare berês Muftî êvar baş hûn bi xêr hatin. Ev helwîsta CHP ya derketina ji ber çûna şanda komisyonê bo îmralê wê çi bandoriyê li ser pêvajiyê bike? Gelek memnun, zor memnun. Rastî Ebduroje emji zêde müteaccib dibin. Çünkü ev agirekî masın bu. Ev agire hakê jî li ber vemirandinê ye ki av li vî bike sıba dusba kazanç dike. Çünkü millet kazanç dike. Xûn naye rêjandin. Millet biratiyê xwe eva hezar û sed sal e em pihevrane û me biratiyê xwe heta îro aniye. Fakat îro mesela hatiye ber safîkirinê eva dusê hîve jî ne asker şehit dibin ne millet emeği kurmaş diye kuştun. Eva tişteki mühime, zaf mühime. Fakat CHP rastî çi iştike ez evî nizanım. Emrê min ço hefte salî. Min heta îro tu Türkiye'de faydeki kuşbona Türkiye yan jibona kurmancan yan jibona Türkan ku mijwan diye rastî mijwan ne diye. İro jî zêde min müteessir kirin. Çünkü îro roja biratiyê bû, roja li hev hatinê bû, roja ku em îdî çi dibî bila bibî. Vaxtê ku serokê me Recep Tayyip Erdoğan yan serokê MHP Devlet Bahçeli evî mesela ha vekirin li alê Batı'yê yani li alê em bêjin İstanbul, İzmir, li wan deran millet zafî wî aciz bûn. Gotin eva çi meseleye falan. Fakat evan çan ku dibêjin jar gotin em dê bixwin fakat em evî mesela hadi safî bikin. Cumhuriyet Halk Partisi jî eva çend saleke xwe pariyekî wisa Kurmancan ra got ez dostê we me, birayê we me, nizanim çiyê we me fakat roja ku mesele dêbê safî kirin tinavî mesela hadan yîne. İro haqqê wê hebû li vir icmaekê heye, toplantiyekê heye, kararek standine gotin em biçine îmralî. Herin gudarî bikin. Başa Birês Muftî. Ev helwîsta CHP têrê dike ku êdî aliyê siyasiyê Kurdî yan jî bêjin Dem Partî û milletê ku deng danî ji bo hilbijartinê şaredariyan êdî jê re zelal bike ku ev dostên demkî bûne neyên hertimî? Yani CHP îro xwe hemî xiste deranî meydanê. Hemî millet tê gehiştin ku CHP dostê kurmancan nîne. Ez îro lê tirênim pêşî çend deqeq ewiltir welwanê behs kir. Halbikî ne Lwanê li Mardînê, li Mûşê, li Sêrtê, li Agiriyê, li wan wîlayetan hemî millet zaf zêde aciz bûne, zaf zêde rahatsız bûne. Dixwazin evî biratiyê hake em îdî dewam bikin. Hakkı CHP jî ew bû tivî mesela hada her hep hevra baxibin piştî ku hûn hatin jî eğer tiştekî ku em meqûl ne diye bêjin ev mesela ha pivî şertî çê nabî. Gelek başa. Naçî karar tistînî tu dibêjî enaçme îmraliyê û tu dibêjî e dostê kurmancanım ev her du nayne bahev. Başa Birês Mihemed baş agahî dan ku li parêzgehên din jî li dijî helwîsta CHP helwîsta bûne gelo ev helwîsta CHP wê bibe sedem ku AK Partî bi taybetî serokê wê Recep Tayyip Erdoğan bêtir îsrar bike li ser bihêzkirina pêvajiyê û leskirina wê ji bo temam bibe? CHP niha ne manaye? Çünkü siyasi karar standın raydan gotun emtikarın biçin. Yani icma-i wan ji nîvî zaftir karar standın gotun emdê biçin. AK Parti dê biçî, Milliyetçi Hareket Partisi, Dem Partisi dê biçin. Ev her sê hakê ku biçin, ji xwe siyan jortire ji bo navî tu problemekî nîne. Ancak mesela ev nîne yani CHP ew zan tike ku evî mesela hinek evê navê dê millet hemî li balê bisekinî fakat millet li balê nesekinî. Ez îro milletvekiliyê Bursayê me li Bursayê bûm îro millet wisa acize milletê Bursayê jî acize. Dibêjin gelo ev mesela hakê ev agirê hate vemirandin
لسر و مراندنه اوا دوزه هی و خد شهید نای خون نای رجاندن افج مرا بسه تو چما ناچی ملتی ویجی عاجزن از وسا تغمین تکم تقنعات خو از بیجم روجا دوشمه و پشتیوی دزاوجه استفا چیبن دزاوجه بیجن امپتراناین اگر کت هاوها حرکت بکی افریاتن نریاکی راسته تناف پارتیه داجیش خوانها سقنتیه کی چیبیه هنک ملت وکیلی ام پوان را تاخبن او جی زاب عاجزن بیجن یا اف مسئله هاکی مسئله نه CHP'ye ama mesela Türkiye'ye ama mesele ki zar mühime evi mesela hatu iro mühim negri sıbadusbadi savati ko yek khune ki berjandın ev müsebbibi tüy veren emevi mesela haki hatta paşi aniye yalnız ezebi şvera bejim Serok Erdoğan seri xwaji bide evi mesela haki aniye vi qası inşallah de safi bike باشا يعني اوجي دولة بحث نرازيبون بله وبحث استيفا كرنو نرازيبون نوا جهبي خو جيدا كر بياتا كينا ويكو استيفا بكن يانجي انا بيجم çünkü o mera em bejin em pevravsa dostun mera de bejin fakat roja düşemi piştivi evet hakedi hamib khab navi khadarin meydanı bejin MTV mesela hakedi albata ninin etvi mesela da غلط hareket ki. Okey, denava melada. Yani denava melada her izleda kef xoş melati Kurda de ali siyasi da reberin her du partiyen da salati bunumuna hem AK Parti hem ji MHP be eşkera her tiştê xwe zelal dibêjin dixwazin biçin îmraliyê dixwazin pêvajoû bi ser keve gelo alîgirên wan dengderên wan milatê wan jî miletê we bo taybetiyên AK Parti û MHP jî bi were ne piştgirî didin vê pêvajoyê her endamekî we tev bimerane ême em milletvekîlî olarak sê roj meclisê me dixebitê çar roj em li cî em ji ku mesela ji Bursayê ez hatime Ankara'ya eve kujmuşe hatiye eve kuj eski şehri hatiye ji Bursa ji Balıkesir hatiye içine memleketi xwe millet hammi evi dibêje eva seyhi ve çarhi ve xun nayrjandın şehit neş askeran çedibi neş milleteme çedibi ne millet kurban çedibi ev jmera bese yani evi mesela haki lazım eydem zeyde nekin piştivi eva mesele ki bu sane yani zarar ki mazlum dede Türkiye fakat bir araya da zarar dede Irak'ı dede Suriye dede İran'ı yani evi bir ortalığı geleke rojek avultur em evi safi bikin heldin yani Suriye'yi da jit Irak'ı da jit İran'ı jit ev mesela ha eğer güney ve mirandın pişti çen sala ki dinediyse bejin emdiyse aynı mesele ev safi nabi geleke iro em hammi eşkere ev ki xwe bidene ortalığı û axiftinê xwe jî awekî wisa çê bikin ku millet sabike ku kî samîmiye kî samîmî nîne kî rast e kî nerast e yani îro partî dava wî çi ye ev helwîsta CHP wê nakokiyê di nava endamên komisyonê da derxîne gelo endamı komisyonu da zaf zede axıftini vitin ez ne üyemeti da fakat tınavı da zede hatta yürüme tiştek sahne kiriye fakat kanaatimi da hata noktaya ki vasa iro ev nokta ha demek ki hatta iro met khapinin hiletikin vasa tuhiye hilal millete naykirin millet hammi tiş tuhaze ku bibine rastçiye ne rastçiye ki doste ki ne doste ebi gelek ebi bini. Hakikaten CHP iro galetiye ki zabzede mazınkir hiç fark avidanine fakat iro duroj yani iro sabah roja düşemi de bu bahse bece xazi min hava nekre ez bu sa tahmin tikim de poşman bibi fakat poşman bu niviji ev tişte ku eşkerekir idinay ondakirin hatta zanin ku Cumhuriyet Halk Partisi ne dosta, ne Türkanla, ne Kurmancanla. Başa, Brez Mehmet.
هون وكا برلمانتارين اك بارتيه ومخجي كردن جناب سروك چه ارق دانوا لسر ملوا هناك واجبات دانوا سروك يعني رجب طيب اردوغان بله طيب اردوغان امتى ديجهن çünkü جاجانا امتشن بهبرا استشارة كنت في استشارة هذا حميت مسعى كريه ام ما تشتي خواز تندوريه ماذا چه هي ملت چه تخوازي تركيا را چه لازمه ام اوي حمي جرا چه ارق دانوا يعني چه واجبك دانوا وقت برلمانتر درباره پیواژوی بگو mesela hadi bir safi kirin ev mesela haki de bir safi kirin ev ve yani jviz edetir yani sıba dusman bejin kanun eki ku icab bike derkebi problem eki sıkıntı eki ku hebi o kanun tinebi evi kanuni ma karar daye ev kanun hat evi kanuni derinin yani Cumhuriyet Halk Partisi veya partiyet mahi kese ku beji ez evi işe hanakim او قانون پشتی کو درکت کس نکاری باخوی او مسئله دی خلاص بی يعني آگاهین و هنا کنگی و او شاندا کمیسیون بچه امرالیه yani evet kanaatime de hafta haki de tam ok bikin avul gotun em dezu biçin fakat iro Musa Sakir belki çanrojaki direnk biminin sebepci eve belki ihtimal heye Cumhuriyet Halk Partisi poşman bibi beji ecibim çünkü vakti kut işeki safi biki tu naxwazî piştê problem ekî bimînê ihtimal heye poşman bibin yani ku tu bêjek heye bu an ra danustanek ji bo poşmankirina CHP helwîstê yani tinavêda milletvekîlî hene em saatkin milletvekîlî em bêjin il başkaniyê wan hene ilçe başkaniyê wan yani teşkilatê wan hene em saatkin ku poşmanin dibêjin ev gelet hereket dike em vi avê ku hareket bikin em puanranînin evî em saatkin ji wan fakat roja düşemê piştî belki evî resmîleşmiş bibi belki xwe baxivin belki wî em ew nekin yani îro wextê ku ez nav bidim ev ne meqûle وایە هەتا دەستپێکە هەفتیە و جاردن دەوام ved بەوەی چاخوێ خویا بەێ چەند ڕۆژێکی ئینتزار بکەن ئینشاءالله ئومیدا من ئەوە ez dixwazim evî agirê hakê carê hakê em vemirînin kî zarer dibînê bila zarer bibîne feqet milletê me milletê Iraqê milletê Sûriyeyê em tev hevra biratî olarak evî meseleha bibin ewa problemekî ye evî problemê hakê jî Amerîka û İsraîl xistiye arayê me em evî jî tizanin em evan tev tizanin îro em evî ji ortayê rakin em biratiyê xwe dewam bikin mesela me ev e rastî gelek spas berês Mehmed Muftî Parlamenterê AK Partiyê tu bûyî mêvanê Rûdawê êvar baş gelek memnûn zor memnûn serçavan